Errahmanirrahîm. Elhamdülillahi hamden yuvafî ni'amehu ve yukâfi'ul mezîd. Ve salatu ve selamu ve rahmetu ala seyyidina ve nebiyina ve şefî'i zunubina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve men ala haşiyetin neseb ê ku kitaba Şerha Mînhacê ya Newewî Mehellî dersa me behsa nîkahê yanî ku mero qîza jina nîkah bike mêra wan hevdu bike. Ê ku bav nebe yanî mesela yek heye qîzekî heye bavê wê tune. Ke exîn wekî birê wê heye û emîn û apê wê heye û îbnî kullî minhuma ya kurê birê heye ya kurê apê heye la yuzewwicu saxîreten bi halî. Mene. Û eva nebalix nikare bizewicî. Mene. Qîza nebalix. Yanî weliyê mij weliyê mijbir nîne ha weliyê mijbir nîne ew. Bav be, kal be, kalê kalê be, sebiya ku balix nebû be jî kare bizewicîne ama bira be, lawê bira be, ap be, lawê apê be, sebiya ne balix nikare bizewicîne. Mene. Ey bikirin kanet ew seyî be, çi qîz be çi jinebî. Tamam. Çima? Li'ennehu innema yuzewwicu bil izni ev ap, bira, lawê bira, lawê apê bi iznê, bi izna ji qîzikê û ya ji jinebiyê karin bizewicin. Mene. Wela izne lissegîretî. Mene. Qîza ku biçûçik be izna wê tune ye. Yanî izna wê qebûl nabe şerîetê. Mene. Mukellef nebîye. Mene. Ve tezewwucu seyyibil baliğeti bi sarihil Mene. Sarihil izni lil ebi ew ğeyri. Jinebiya ku balix be tewjanina wê yanî bi seraheta îznê ji bavê re bije ku tu min bizewicîne, îzna te dim tu min bizewicînî. Û ya ne bav be, birê xwe re bije min îzna te dim tu min bizewicînî, a zewcanayê bi vê ye, bi seraheta îznê, yanî bi bi kînayetê nabe. Nabe, tamam. We yekfî fîl bikrî balîxetî, di qîza ku balix be îzin zêde îza ustuizînet, wexta ku îzin jê bê talebekirinê, Çimkî tabî kî ku bav be kal be bê îzna wê jî dibe hema îzna wê dîsa sunet e. Erê. Hema ku bira be ap be lawê birayê lawê apê be îzna wê şert e. Belê ew xirexir kî badetê ha. Weyekî fil bikrî balîxetî îza ustuizînet Seyda. sukûtuha fil asah. Seyda. Ez zonam xirexir kî badetê ca derî bigire bira ew xirexir neyo. Oldu? Tamam ez zonam. Ha. Îca bisekine yanî bijin em te filan kes me'l bikin. Dengê xwe neke jî yeterlî tê. Tamam. Çima lê hedîsî Mislim Mislim rîwayet kiriye ji pêxemberê me aleyhî selatu weselam gotiye ku pêxember we îznuha sukûtuha. Tabi. Qîza bakîre wexta ku meriv jê re bêje em te filan kes me'r bikin dengê xwe neke, ev sekinandin sikûta wê belkî ji fedya ye, ev ye nika îzna wê ye. Wesanî qewlê didiya la yekfî limen ala haşiyetin nesebî ke seyîbî. Sikût li ê ku ji bavê re na, ji kalê re na, ê ku li ser haşiya nesebê bin. Yanî ku bira û ap bira bin, ap be, lawê apê, lawê bira be. Wekî çawa jinebiyî îla gere xeberdana wê hebe, ev jî gere xeberdana wê hebe. Wel mu'tiqu we asabetuhu, mu'tiq yanî yekî carîkî Carîka qîz we carîkî aza kiriye, bavê wê cariyê tune, kalê wê tune, birê wê, nesebê wê tune ne. Îca Weliyê wê kare wê me'l ke. Yanî kare bide me'lkirin. Belê. Bide nîkahkirinê yanî wê nîkaha wê ji yekî bide birandinê. Û esebet û esebê mu'tiqê, lawê mu'tiqê, lawê lawê mu'tiqê, ku lawê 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 mu'tiqê tune be bavê mu'tiqê mesela. Û we sultan û sultan jî yanî sultan derken hakim, qeymeqam, We ya xwe de belediye. Belê. Tabî ku vana tev meşrû bin. Vana de îro şer meşrûiyetê vana Ez fehm ez fehm dikim ez wan. Tamam. Belê. Evana jî kel exî fîma zikîre fîhî wekî exê ye bîmayê ku hat zikirkirê di exê de. Yanî ku çi bi îznê kare bide yê kar. Tamam. Belê. We ehequl ewliyaî bîtezwîcî Ev heqê weliya bi zewicandinê ku bizewicîne. Îca dikeve ew welayeta min got siralama weliya. Kîjan li pêşe ewil heqê wî ye ew ê ew sirayê were. Rehet. Belê belê. Ebim. Ewilê heqê bavo ye. Tamam. Sime cedun pêra heqê kalo ye ebil ebî bavê bavê. Sime ebû bavê kalê. Kalê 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 wî ye. Weyn ela Îla heysu yentehî, heta kê de dere bira. Kalê, kalê, kalê bira Adem be jî. Yanî apo, apo Adem heta Adem jî dibe. Lienne likullin minhum ê berjo da ji teva ra wîladeten we usûbeten. Hem ev sebiya qîzî kalê, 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 kalê be jî wîladeta û keçikê tê tê dikeve digije wî. Û hem jî asib e jê re, yanî ku qîz bimire û ewkê wê tune bin û zariyê wê tune bin, qîz be ji xwe zariyê tune ne, malê wê qîzê ji wî kalikî re ye. Li'enne minhum welaletun ji wan welidiyê yanî. Li'enne likullin minhum wiladeten we asubeten. Heqê weladetê û esûbetê heye belê. Tamam. He, ji ku her teva re hem wiladetê ye hem esûbetê ye. Tamam ez o. Derbas. Hindî fequddimu ala men leyse lehum illa usûbetun. Hindî piştî ku hem wîlayet e hem wîladet e hem usûbet e, ê ku sadece usûbet in li ser wan biqetel. Xweş. Mesela law, lawê jinikê sadece asib e yanî Mal ji jinikê distîne. Birayê, birayê wê, apê wê, evana esebe ne, belê. Esebe ne û wîladet di wan de tune. Tune, belê. Ve yuqeddemul eqrebu minhu fel eqreb. Ewilî kal, bav, bav tune be kal, kal tune be bavê wî, bavê wî tune be bavê bavî, bavê bavî tune be bavê wiha kir. Rehet ez zoram, her her rehet, belê. Summel Sümme exun li ebeweyni ew li ebî. Tamam. Aîla bavê bav kal kal tune be, birayê ji dê û bavê ew ê xwişka xwe bide mehr kir. Ya jî birayê ji bavê, belê. Ku birayê dê û bavê tune be, birayê ji bavê. Tamam. Sümme îca ku birayê ji bavê jî tune be, îbnuhu ey îbnul exî li ebeweyni, kurê Birayê ji dê û bavê. Birayê ji dê û bavê. Ew li ebî. Ya jî birayê ji bavê. Ya kurê birayê ji bavê. Tamam. We în sefele, kurê, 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 kurê. Tamam. Çiqa berjê dere bira here. We în sefele. Sümme saîul asabetî, di pey de îca esebê. Na seyda, seyda. Sümme emün, sümme emün. Sümme, sümme emün li ebeweynî. Apê ji dê û bavê. Apê dê û bavê, ewlî ebîn ya apê ji bavê, sime îbnû kurê apê ji dê û bavê, kurê apê ji bavê we în sefele, sime saîrul esabatî mînel qerabetî, esebê din ji eqrebatiyê ya ku darin daha zêdetir lawê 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 darin çêkin. Belê belê. Xweş e rehet e lo îro ders rehet e here. Kel irsî wekî mîras selam mîras. Eynî weka mîras e. Yanî welayet jî weka mîras e teqîb. Ve yuqedemu exun li ebeweynî ala exîn li ebî, birê dê bavê pêşiya birê bavê ye. Azher qolê Azher da kel irsî çima li cihaetil qurbî eqribatî zêde ye we şefeqetî zêde ye. Wesanî qewlê di diya ennehuma sewaun her du yek. Çima? Lienne ixwetel ummi la tifîdu wilayete nikahî fela tureccehu. Biratiya dê fayda nîkahê nade, piştî ku fayda nîkahê nade. A bavê tenê bi her dibûn yê. Sadece mesele li ser bavîtî ye, ê o hal de birê dê bavê û birê bavê yek. Ama şefaqet ne, wela şefaqet de ne yek e. He? Di şefaqet de ne yek e. Şefaqet weka yê birê dê bavê. Tabî ha. Ama viya dibêje jî em ê qewlê sanî, qewlê ewel daha daha qewî ye. Belê. Daha quwetlî tir pêş me. Belê belê wisa ye jî. Fela tureccehu bi xîlafiha fîl irsî. Bi xîlaf Biratiya, ixwetiya di mîrasê de. Belê. Ew ya ew tê de heye. Ew ya mîrasê disî. Ew jî ew li pêş e. E. We yecrî l-qewlanî fî îbneyhima. We fî we fî l-emmeynî we îbneyhima. Tamam, eynî ye. Îbneyhima, kurê birê dê bavê û kurê birayê bavê. Ya jî apê ji dê û bavê, apê ji bavê. Kurê apê ji dê bavê, kurê apê ji bavê. Tamam, û rehet e. Here zilam, tamam. Wela yuzewwicu ibnun bi binuwwetin. Ha, me berê derbas kir şoviya. Kurê jinikê bi kurîtî wê nikare bizewicî. Nabe weliyê wê çêkê. Ha, yanî mêrik nikare diya xwe xelqê bide mehrê. Çima? Li'ennehu la muşarekete beynehu ve beyne ummihi fi'n-nesebi. Şirîktîkî, ortaxîkî di navbeyna wî û diya wî de di nesebî de tune ye. Diya wî qîza hinkî din e, ew jî qî kurê hinkî din ê kayê. Yanî kes nabê kurê filan jinikê, dibê kurê filan mêriko. Madam wisa be, fela ye'tenî bi def'il 'ari anhu, ew î'tîna, îhtîmam nake bi defa eybê ji xwe. Çawa yanî? Eleqedara wî diya wî tune ye. Diya wî qîza kê ye, çi ye, çi kes e? Yanî neseba dê jê re ew kê nîne. Jê re yani tîkî nake. Yanî fela ye'tenî bi def'il 'ari anhu ew tam rûnenişta çawa? Ew önem nade bi eyb kirina ji xwe. Ew îhtîbar nake bi defa eybdariyê, eybdariyê ji xwe îhtîbara ew îhtîna nake yanî ji çimkî ne neseba wî ye. Yanî eybekî were ser jinikê diçe ser mala bavê wê. Diçe ser mala bavê wê. Tamam. Divê qîza filan kes e, navê kurê filan kes. Tamam o zaman. Kerem ke. Ya me got bi kurîtiyê nikare diya xwe bizewicî. Tamam. Rast e. Ya tiştî din be kare bizewicî ya nebizewicî. E kare. Yanî kane îbne îbnî emmî. Mesela jinik çi ye kurê apê xwe re zewicî ye. Tamam. Ê kurê ku jinikê çêdibe eynî zeman kurê kurê apê ye. Subhanallah. Wê gavê bi wîlayeta kurê apîtiyê kare diya xwe bizewicî. Bi wîlayeta kurê kurê apîtiyê. Heh, wîlayeta kurê apîtiya apê kurê apê diya xwe ye, bi wê wîlayetê kare diya xwe bizewicî. Erê. Fe în kane îbne îbni emmîn leha ew muhtiqen leha. Qîza apê wî biya rabiye wê kiriye aza kiriye. Ê nana çima çima tu etf dikî bi ser wê derva? Ya Ew mu'tîqa. Ew mu'tîqa na. Ê etf neke. Kurê wê wê aza kiriye. Kurê wê wê aza. Tamam. Ew qadî ye. Tamam. Ya kurê wê biye qadî, hakim. Belê. Bi wesa hakimiyetê, bi wesa mu'tiqiyetê ne bi wesa wele sebîtiyê. Ez fehm dikim ez wala ez mutalae dikim belê wala min lê nihêrtiye belê. Rehet e rehet. Zewwece bîhî ew ê bizewcîne bîhî ey bîma zukîre yanî bi Îbnu Emîtiyê bi mu'tiqtiyê bi qadîtiyê belê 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 belê. Wela tedurruhul binuwwetu kurîtî zirarê nade. Yanî ew wî wesfî nîne çimkî bi wî wesfê kurîtiyê nîne dizewicîne belê. Çima? Li'enneha binuwwet geyre muqtediyetîn li'enneha geyru muqtediyetîn la mani'e. Binuwwet wilayetê naxwaze feqet mani'ê wilayetê jî nîne. Nîne. Xweş. Tamam. Yanî binuwwet yanî çimkî diya wî ye welîtiya wî ser diya wî tune ye naxwaze ku bibe weliyê wî. Ama. Ne maneê ku bi cîhetê kurê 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 apîtiyê we ya bi cîhetê mu'tiqîtiyê we ya bi cîhetê qazîtiyê ji diya re ne engel e. Ne engel e, belê, belê, belê. Vê wesê bibe walî ji diya xwe re ne engel e. Belê, belê, belê. Fe in lem yuced nesîbun Eger yekî ji neseba jinikê tune be wê bizewicîne, zewwecel mu'tiqu, ew ê îca mu'tiq wê bizewicîne, ê ku wê aza kiriye. Ê ku wê aza kiriye ê mêr ne ê jin. Sime ku Zewwecel mu'tiqu, zewe, ez olam. Fe in lem yuced nesîbun, zewwecel mu'tiqu, sume asîbu. Yanî îca dikeve surayê ne wisa? Ewilî ev ê nesebê. Esebê mu'tiqê, yanî wê gavê esebê mu'tiqê kurê mu'tiqê berî bavê xwe. E, e, çawa? Kurê mu'tiqê berî bavê xwe. Ya, ha. Çimkî di vir de çû jinikê kî ê jinikê bizewicîne, bê qîzê bizewicîne, ê ku wê aza kiriye. Ê ku wê aza kiriye tune be ew ê kurê wî wî wê bizewicîne. Ku kur tune bin ew ê hê bavê metiqê wî bizewicîne. Belê. Ev ya bi tersa nîkaha nesebê ye. Ne wisa? Fe in lem yuced nesîbin yanî erê nesebê erê neseba wî tune bin îca zewece el mu'tiqu. Suma asebet. Eger wan zewcî dizewcîne bi heqî wîlaî kel irs ey ke tertîbî wekî tertîba esab wan esebat fî irsîhim di mîrasa wan de ve qed teqeddeme beyanû fî babî di babê irsî de derbas bû ku ewil kur e paşê bav kurê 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 paşê bav. Mene. Ve yuzewwicu etîqetel mer'etî men yuzewwicul mu'tîqet. Şimdi jinikekî jinikekî aza kiriye. Ha. Tamam. E pekî ev jinika ku jinikê aza kiriye ew nikare wê eva azakiriya xwe bizewicîne. Eh. Ew ê esebê vê jinika ku jinikê aza kiriye esebê wê bizewicîne yanî kurê wê bavê. Yanî ew jî tune bin. Madamet heyyeten sax be jî. Ez zonan. Yanî jinikekî jinikekî aza kiriye, jinika di diya ku hatiye azakirin wextê were zewicandin, wextê were zewicandin jinika ewil nikare wê me'rif bike, îja evê ku jinika ewil aza kiriye ew ê ew jinika di diya bide ew kirina. Na na wisa nabêje. Şimdi em min pîreka te re bû cariyekî aza kir. Tamam. Şimdi Kê pîreka te li te zewicand bavê wê. Adêja ê ku bavê pîreka te awê vê pîreka anêka jî bide te. Belê belê. Ve yuzewicu etîqe cariya pîreka etîqetel mer'etî cariya pîrekê ê bizewicîne kî men yuzewicul mu'tîqete ê ku Mu'tîqê zewcan yanî ku bavê wî. Tamam. Ma damet heyy. Heta ku sax be. Yanî heta ku ev mu'tîqe sax be ha. Ha. Mu'tîqe sax be bavê mu'tîqê wî yê bizewicî. Tamam. Weliyê weliyê mu'tîqê wel. Lema intefet wilayetul mer'eti zî nikahî, wilayeta pîrekê ji nikahê re wexta ku tune bû, istetbe'etil wilayete aleyha, wilayetu aleyha el istetbe'etil wilayetu aleyha El wilayete ala etîqî. Belê. Welayeta welayeta wê diçe ser eva etîqa wê jî. Belê. Eva etîqa. Ew zemana wisa ye, feyuzewwicuha ew ê bizewcîne cariya jinikê, Tamam. ebul mu'tîqetî bavê jinikê. Tamam. Sume cedduha ala tertîbil ewliyayî. Belê. Cedduha kalikê wê ala tertîbil ewliyayî. Tamam. Wela yuzewwicuha, nazewcîne jinikê, îbnul mu'tîqetî, kurê mu'tîqê nazewcîne. Belê. Çimkî diya wî sax e. Na na ji xwe me gotibû ew nikare diya xwe jî nîkah bike. Ê ku nikaribe diya xwe nîkah bike, nikare cariya diya xwe jî nîkah bike. Bide nîkah kirin. Di da ferqî çêbû, li wê ferqê ji te re bijim ji bo ku hate jê. Ha. Me got kî eger pîrekekî pîrekekî karî be û war ew kî weliyê wê tune be mu'tiqê wê wê azad dike. Mu'tiq tune be warisê mu'tiqê kurê mu'tiqê azad dike. Îca di vir de ji bo ku mu'tîqet ava ku cariyê azad kiriye pîrek ew ya nêka sax e. Bak sax e, kurê vê jinikê nikare cariya diya xwe bide Mehrkirin. Tamam, bide nîkahkirin. Erê, rast e, tamam. Ê ku wê nîkaha diya wî çê nîkaha wê diya wê çêkiriye yanî ku bavê jinikê ye, a ew ew ya cariya qîza xwe ew ew nîkaha wê çêkiriye. Xweş e, xweş e, ez fehm dikim û belê, belê. Belê. Ve yu'teberu fi tezwîciha rida, tezwîca mu'tîqetê de jî rida wê tê qebûl, rida wê tê îtîbar. Tamam. Gerek qebûl ke yani. Belê belê. Ve la yu'teberu îznul mu'tîqetî fil asah, yanî îzna a jinika ku wê aza kiriye îzna wî nayê îtîbar kirinê. Yanî îzna îzna mu'tîqê eva mu'teqê nîne a mu'tîqê geçerlî ye eva ku wê aza kiriye. Pîreka A ku wê aza kiriye îzna wê ne mu'teber e, îzna a aza kirî mu'teber e. Çimkî nîkaha a ava aza kirî. Ya. Lê wisa dibêje lê. Ve yu'teberu fî tezwîcîha di tezwîca mu'teqê de. Ridaha ê. Ridaha ridaa mu'teqê. Erê. Ve la yu'teberu iznul mu'tîqetî fîl asah. Tamam. Îzna mu'tîqê nayê şer ew nîne çimkî ew nazewce ew Na, çimkî welayeta wê tune. Lienna la welayete leha. Çimkî wilayet jê re la wilayete leha wilayeta wê ser jinikê tune. Tamam xweş. A mu'teqê tune. Xweş. Wesan yu'teberu çima li'ennel wilayete leha wilayet ji mu'teqê re ye wel esebetu innema tuzewwicu li'idlaihi biha ji bo ku pê bigihîjinê. Belê. Ê madam wisa be fela eqelle hindik nîne ku min muraceetiha qene ji jinikê re muraceet bikin bê em va em cariya te dizewicînin îzna te pê heye tune ye. Belê. Fe în imtene'et Eger jinik di vê dûrimê de welat qebûl nakin wî carî em li xelkê bidine nîkahkirinê, bi gavê nabel hakim û ew ê hakim bikeve dewsa jinikê, mu'tîqê, ew ê hakim wê bizewicî. Fil izni û wezewece weliyeha. Tamam, xweş. Wezewece Weliyeha. Wezewece weliyuha. He, wezewece weliyeha, weliyeha. Weliha ya weliyuha, wezewece weliha. Weliha, yanî hakim ey bizewicîne, yanî mewlayê wê ya, yanî ew weliya, weliya wê, yanî ev mew, mewla wê ya. Na, na. Wezewece weliyuha, sultan nazewicîne, weliyê jinikê dizewicîne. Weliyê mu'tîqetê vê dizewicîne. Evim, Seyda, Nab el-hakimu anha fil izni û wezewece, wezewece el-hakimu weliyeha. Ke mef'ûl ya nabe. Birê min, sebir ne wisa ye. Em behsa zewcandina kê dikin? Em a jinikê. Tamam. Ê welî wexta wê gota ne gota welî wa. Weliyê wê hebe, ji xwe îcabê hakim nake ez zolam. Em dibin hakim dizewicîne û. Hakim nazewicîne. Ew ê hakim têkeve dewsa jinikê Ew ê îzin bide ji weliyê jinikê re ku efendim vê cariyê bizewicî. Ca binêre di binî de ewk nakin. Ez kelîmekî tenê ji te re bêjim ku tu fam bikî. Bêje. Çimkî ku welî eger ku car ev welî carî be, bak carî be, Wê gavê çi ye gere cariyê re welî nayê gotinê yanî gere demîra ewka mehnesa bê gotinê. Gere bije weliyet û. Tamam. Tamam tamam. Tamam mı? Çêbû çêbû. Tamam. Yanî feîn îmtene'et etîqa cariyê men'e bû ku ez wê nazewicînim. Nabel hakimu ena hakim têkeve dewsa wê fîl îznî. Fakat em bê îzna wê şert e. Ew ê hakim bije min îzin da û we dewece welîha weliyê hedîqê ew ê jinikê. Tamam, tamam xweş. Tamam. Çêbû. Çêbû ya. Erê erê. Fe îza mate ku mu'tîqe mir. Tamam. O carî hebû, Zewwece men lehul wîla'u, wîla ji kê re ye? Ji kurê wê re ye. A wê kurê bizewicîne, kur hebe ne kur, kur tune mucehid çe bavê. Wê gavê feyuqeddemu îbnuha ala ebîha. Na na ez olam min esebatiha zewwece men lehul wela'u. Ji esebatê kê jinikê. Erê tamam tamam. Wê gavê esebê wê kî ne? Feyuqeddemu îbnuha ala ebîha. Kurê wê pêşiya bavê wê. Tamam. Çimkî jinik tune li meydan. Belê. Fe in fuqida al-mu'tiqu wa asabetuhu. Ne mu'tiq heye û ne asebê mu'tiqê hene. Tamam. Zewwece sultanu bil wilayetil ammeti. Bi wilayeta am wê sultan be. Ve keza gena sultan dizewicîne, yuzewwicu dîsa sultan, îza adalel qerîbu minen nesebi wel mu'tiqu. Tamam mi? Wexta qerîbê ji nesebê, bavê wê. Bibin engel jê re. Bavê wê, kurê bavê wê, birê wê filan, apê wê wê nezewicîne, wê gavê dîsa hakim dizewicîne. Wel mu'tiqu û mu'tiq jî wexta nezewicîne hakim dizewicîne. Çima? Li'enne tezwîce hequ kulli min heqê çi ye? Heqê qerîb û mu'tiqê ye. Seyda, wel mu'tiqu ata bi ser ku ve ye? He? Keza yuzewicu îza adele, adele, wexta ku men'h bibe el qerîbu wel mu'tiqu, qerîb û mu'tiq wexta ku men'h bibe bê em qîza xwe nazewicîn. Na na bibin engel ez ji zewcandina wê re bibin engel. Men'h bibe ji zewcandina. Erê tamam. Nazewicîn. Lê dem ya. Tamam. Ya mu'tiq bê ez nazewicînim wê gavê sultan dikeve dewrê, sultan dizewicîne. Belê. Li'enne tezwîce hequ kullin minhum, heqê kulê qerîb û mu'tiqê ye. Fe îzâ imtena'a minhu, wexta ku ji zewcandinê men'e bû, wefâhul hâkîmu, hakim cî tîne. Erê. We hel pekî hakim bizewcîne, hakim zewcandina hakim çawa ye? We hel tezwîcu, tezwîca hakimê bil wîlayetî ewîn niyabetî anil welî we şahîd. Ku sultan bizewcîne, hakim bizewcîne, hakim yanî wekîlê welî ye, mu'tiqî ye we yaxud otomatîk mensxû yetkîlî ye. Navê am e, eh. Îja hinka got du wejê ne, tamam. Hinka gotiye bi niyabetê hinka jî gotiye bi wîlayeta amê. Tamam ez viram. Kerem ke. Pekî ya mêrik bêje ez qîza xwe nazewicînim û sultan ê bizewicîne. Çawa bêje naz mana vî nezewicandina vî ya çi ye carê? Ve innema yahsul adlu yanî men'iyeta zewacê hasil dibe îza da'at balîgatun aqîletun îla kuf'in ve imtena'al weliyyu min tezwîcî. Ah rast. Yanî jinik dibê wela wan yekê ji xwe re di denga xwe de li hemsarê min e, weka min e, baş e, temîz e, delal e, dilê min ketiyê kem ji xwe re diye û denga min e û bi welî jî bêje wela te nav nekirî. Ve imtena'a el-weliyyu min tezwîcîhî ji tezwîca xwe ji jinikê re, ji qîzê re weya xwe wê gavê sultan dikeve dewrê. Deqekê zilam. Deqekê. Mesela yek tê. Û hinguf e, tê çarkî dixwaze, du cara dixwaze, sê cara dixwaze û bavê wê li înadê siyar dibe divê e nade. Divê û hinguf e wê jî ev keçikê direve û diçe mala wê nîkah dike nakeve nabe. Wellay te tişkê xweş got xwezî wisa bibîra. Ê na na min got van evê ku direvin van evê ku direvin pirê wan wisa ne na. Ê mele wîlayeta mele tune. Ê baş ta divêm bavê wê dibe engel bavê wê nayle diya wê nayle mesela siqintîkê sorinkî di nava wan û aîla vana de heye ya begem nake ya tişkî heye û hal hal hungif e jî sê çar cara dişe dixwe davê mala mêrik dike nake xelqê dibe davê jê jî Ev ya li eksê siyar dibe divê ez ew keçik jî radibe direve û dibe mala wê nîkah dike. Tiştê xwe dibêjî? Kerem ke na na yanê ev ya dikeve ber vira binê. Bike ke çi û gotina te xweş e çiyê xweş xweş e hema ne wisa ye. Çimkî wîlayeta mele tune ya. Îro ez olan îro. Yanê hakimê şerîetê tune. Ev ê ku goreva dînî bi cî tînin kî ne? Ew in, mele ne. Ne wisa ne? Wala tînin jî feqet hema do cim'e bû em çûne Rîkê, çûne cim'ê goya em ê ku me jê re xwarîkî, me diku xwarîkî ew eno şer re dayî. Me dîkî kelîmekî û got yanî efû Kurdo dev ji dev ji dev ji mela yanî ku her kes wek hev nîne û ayrî ye, hakim jî tev ne wek hev in. Ama ev ev tişt li erdê dimîne ha. Mesela çar sal pênc sala awa li ber hev dimînin qîzik û kurik li ber hev mînin ne ew son dixwe divê ez nazewicim ew jî son dixwe divê ez nazewicim ha. Ê. Lê kerem ke zoran bêje. وامتنع الولي من تد وإن كان امتناعه لنقص المهر Belê. Welew ji bo ku bê mehra te hindik vî mêrkî mehrê te ji bo vî be jî bê te mehlê nakim dîsa jî çi ye? Dîsa jî ji edl dibe. Dibe edl. Çima? Li'enne el-mehre yetemahhadu heqqen leha. Mehr sadece heqê jinikê ye ne heqê mêrkê. A ev piştî ku mêrik jinik pê razî dibe gere bidê kê. Belê. Ama ku denga wî a. Ah minê xweş e xweş e aviya aviya xweş e bîxîlafî ma îza de'at îla xeyrî kuf'în ah. Fela yekûnu îmtîna'uhu adlen. Xweş e. Îmtîna'î ne adl e. Çima? Li'enne lehu heqqen fîl kîfayet. Heqê wî kîfayet e. Tamam. Mesela bêje la wela ji qîda te çiye bi merteba ra zewicî. Mêrik pê şerefa wî dişkê naşkê. Deqekê zoran. Deqekê zoran. Ez nizam, ev te destê min e. Belê. Kerem ke zoran. Buna qîda te çiye merteba ra zewicî. Mêrik pê şeref dibe nabe. Yanê, yanê. Mesela însan kî ne dîndar e, însan kî xerab e. Çiye pê ra îlla ew dike divê ez gere bûya ra bizewicim, tamam. Ew bav kare bibe engel, xweş e. Tamam, kerem ke. Wê gavê, Fela yekûnu îmtîna'uhu adlen li'ennehu lehu heqqen fî kifayet. Tabî. Ve la budde min subûtil adlî indel hakimîn. Biza a jî heye. A, gere li ba hakim jî bi bê gotin ku va biya dibe engel. Ez zonam ev ya melê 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 camiyê jî, melê gundê wan jî ya melê xwe jî tev dibe davêjekê li ba hakim jî son dixwe dibê evê qîzê ez têkim erdê jî e nadim viya. Ha? Lê Belê. Kerem ke ez zonam. Labudde min subûtil adlî indel hakimî liyuzewwice. Tabî ji bo hakim bizewicîne. A bira bibêje ji bo hakim bizewicîne. Belê. Bi en yemteni'al weliyyu minet-tezwîci beyne yedeyhi ba'de emrihi bih. Ah, yanî emir dike divê bizewicîne. Li ba hakim jî hakim divê aşte re kurik qîza xwe li filan mêrikî nikah bike. Ew jî divê na. Belê. Ew jî divê. Ah. Wel mer'etu wel xatibu hadiranî. Aş, aş, her du jî hatine û divên haydê me me'r ke, me'r nake. Ew jî divê. Ew çaxê hakim kare. Kare wê me'r, bide me'r. Ew tuqame el-beyyinetu aleyhi. Belê. Belê ez zonan. Yaxud şahid li serê qaîm bibin ku efendim viya nade me'r. Ha, belê. Tamam. Ew tuqame el-beyyinetu aleyhi. Ha. Li teazzuzin ew tewalin. Belê. Ji bo ew tuqame el-beyyinetu aleyhi li teazzuzin yanî ji bo ku teazzuzek ye çi dibêje ya? Ew tewarîn. Tewarî yanî ku veşartî nemînin. Ha veşe na na ew tewarî. Dibê kî sade bike ez yê pêş. Belê li baş lê min e belê. Wela budde min subutil adli indel hakimi liyuzewwice hakim bizewcîne bi en yemteni'el veliyyu minet tezwîci beyne yedeyhi ba'de emrihi bihi wel mer'etu wel xatibu hadiran ew tuqamel beyyinetu aleyhi amme li tu'azz Ew ew tuqame el-beyyinetu aleyhi li teazzuzin ew tewaturin, tewarî. Ew tewarîn, belê. Tewarî. Yaxud jî şahid radibin kî ku welî divê kî ku nadice zewcandinê. Ez wina. Lê teezuzên ji bo ku yanî em bêjin ne mimkun e ku herdu werin arakî. Ew tewarin ya veşartî ne. Ew herdu yanî nane van hevdu. Teezuz çi ye? Ca te teezuzê nenêrt? Deqekî deqekî el teezuzê binêrim teezuz kelîme manayê çi ye? Min ê ana gere luxeta luxeta ew kêl ba me hebiya eva Kelîmê fiqhê. He. Teezzuz. Ez onun teezzuzin yani ji buna güçlendirme dibe güçlendirme. Yanî ez olan min ê çêbû çêbû min ê Seyda yanî güçlendirme yanî kuvvetlendirmek için şahida hazır dikin ha. Ew tiqamel beyinetu aleyhi şahida ji ra dikin li teezzuzîn ji bona ku dawa xwe daha teqwiye bikin ew tewarîn ya jî Ya xwe tune yanî ku ne hazir Ne hazir in yanî ku lawik û keçik ne hazir in. A, tewarî ji beşar tîne, gizlenmek e a. Bi xilafî ma îza hadare fe innehu. Çawa bi xilaf ma îza hadare wextê ku mana hazir be ji xwe îcab nake belê. A. Fe innehu welî în zewece ku bizewcîne feqed hesele xeratu. Çu ayê jî zewcan newî ye. We îlla ku ne zewcîne fe adîlun. Ew dibe mane. Wê gavê mane e, fela mane lil beyineti inde hudûrî. Ku welî hazir be ku şahida bînîn mesela şahida tune ye. Wa nake nake. Nake. Belê. Welew eyyenet kufe. Belê. Ku law min bi te kurê filan kes Elî. Ev keçikê ne wisa belê kir. Ve eradel veliyyu el micbiru kuf'en geyrehu. Ez jî te bidim kurê welî. Got ez ê ew ya divê min bide kurê Seyda ew jî divê na ez ê te bidim kurê birayê xwe. Her du jî kuf in. Felehu zalike fil asah. Liennehu ekmelu nazaren minha. Belê. Wesanî la. Bike na nikare. Ama ez olan umir boyî umir boyî dibe siqintî û sorin di nava wan de gere hev razî bikin. Çima î'fafen laha, î'fafa ji bo çi dike? E? Î'fafen laha. A, belê. Çimkî mesele jinik e, iffeta wê ye, jinik e yani. A ku bizewicê ew e, ê madem wisa be gurişa wê ji a bavê. Heysiyeta wê ew were muhafizekirin, belê. Wew evî gotinê jî qewî. Ah xweş a binê. Emma xeyrul micbir, weliyê ne micbir be, bêje ez tevime filan kes û ew jî bê filan kes, feleyse lehu ji xeyrê micbirê re tezwîcuha min xeyrî men eyyenethu cezma. Ah xweş. Yanî yekî ku teyîn nekiriye, nebêje viya, birê wê bê îzna wî nikare bi wê bike. Xweş. Esabekum Allahu xeyren kesîra. Belê. Bes ez ona.